Merhaba temaşavarını hezcan. Rasti ser Euro Kurt bername yekemi ez çebikim. Rasti dem dugehere. Dema dijitale emji kada Avrupa ser Euro Kurt carcaran bername eme çebikin. Euroji nivane min heye brez hevsaruka Kongreye Neteviya Kurdistan Brez Ahmet Karamus Unji dizanın sedüste sali Lozanê ve hefteme vra Lozanê bername heye em vana baxtın ted sal derbaz bu ser Lozanê. Lozan gora me Kurdan vakt peyman hat imza kirin rasti hela meda parçabun asimilasyon mırın ketep beyme. Rasti tet sale Kurt tüne de hesabandın. Kurt buna çar parça her parça Kurdistan'ı dahi rasti pırskirek hene. Alikida devlet ona tüne hesap dike zamanı ona kadar dike çanda ona kadar dike tukujeci. Vi alidaji rasti hala 21 da gereki Kurt çibikin. Emi bana biraz Ahmet Karamusra bakın. Biraz Ahmet Karamus serida xirati rasti bername ki nu emdisani bahevin. Em zuda rasti setselya Lozan'da hatta euro her salcı dağıtın. Serida xiratın. سپاس دکم وشانا ویا یا دیجیتال مدیا و بوری پیروز دکم سرکفتن اجوار دخوازم. Tabii. Rasti yani emi ser Lozan'e bakın ama rasti tiştiki ve demi goramın per girinkeye rasti devleta İran'e do bombe barankır kuderi komele Koreşkeriya zahmet keçeni ya Kurdistan'ı ya İran'ı kampevana bombe barankır ne peşmerge şehit bun. Rati doji disani bombe baran hebun herema Kurdistan'ı. Yani İran dibinim İran hedef akha Kurdistan kiriye. Tu hem baş ne peşmerge şehit ketin servana hemci ser refşa roşhalat dixwazi çi bêjî. Kerem ken. بله سپاس دکم دەستپێکێ دەست دخوازم سەرساییê جوان پێشمەرگەیên ڕۆژهەڵاتی کوردستان پێشمەرگەیên کۆمەلای شۆرشگەری زەحمەتکێشان یا کوردستانە ئیرانê ku êrîşa herî dawî do hevdeyê tîrmehê saet katjimêr saetê 6 sibê به روکتان به درونا به ایریشه که هوانه لسر بارگاه کمالای شورشگری زحمت کشان کرد نه پیشمرگه شهید کتن به گمان اف ایریشن ایرانی سر به باشور کردستان و به تایبتی لسر بارگهن هزن روجلاتی کردستان چوکیا حزبی دموکراتی کردستان دبه چیه پژاک دبن چیه کمالار دبن ev erişen her berdawam diken sazumaniyen yen başure Kurdistan'ı erişewan her berdawamen li baregehên cuda cuda didin li saziyê xizmetguzariyên li başûrê Kurdistanê ku lê didin herî dawî jî yani ez dixwazim veya bêjim heta resîdensa mala serokê Herêmê Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî jî hate bombakirin. Ev êrîşna bi sebaret خودی گراوی کو شر امریکا اسرائیل و ایران
کو بوێڤە دەست پێ کردیە ev Kurdan her û her gef û tehdît li ser Kurdan xwarine geh dibêjin silahên Emerîka silah dan wan geh dibêjin evana leşkerên Emerîkî ne ji Emerîkiya re xizmetê dikin bi wî rengî êrişê xwe berdewam dikin lê em baş dizanin ku hedefên dewletên dagerker di demên wiha de bo xwe firset û feraset dizanin êrişên Kurdan dikin êrişên sebeb çi ye ku êrişên Kurdan dike hêzên siyasî pêşmerge baregehên wan ew baş dizanin ku yê serkêşiya şoreşa Îranê û bi taybetî Rojhilatê Kurdistanê bike hêzên siyasî hêzên yê Kurdistanî rojhilatin ji ber ku hêza ku herî birêxistinkerî hêza herî dînamîk hêza herî ku karibe pêşengiya şoreşê guhertinê li Îranê çêkin hêzê Kurd in ji ber vê sebebê jî de firsetê dibîne û êrişên hêzên yên Rojhilatê Kurdistanê dike evana ne cara pêşîne û bi ihtimaleke mezin ku ne jî ku êrişên dawî dibe di qenaeta min de tu sebebekî yê ku Îran bo xwe feraset dizane ya jî dike hinceta ku bo çi êrişê wan dike xwedê giravî ku hêzên Rojhilatê Kurdistan partî û rêxirawên siyasî hêzên leşkerî ji xwe re kiriye hedefek da ku ew ê serkêşî û pêşengtiya hêzên Kurdistanî ku têk bibe wê bidizanin ji bilî wê pêve em tu sebebekî din ku Îran ji ber ku li xaka Başûrê Kurdistanê êrişî Kurdan dike heta kampên wan baregehên wan yên ku penaberên Rojhilatê Kurdistanê jî lêne ku tê bombekirin ji salên 2022 de û heta roja îro dem bi dem êrişên werê hovane li ser hemû partî û rêxistin dike hemû partî û rêxistinên Rojhilatê Kurdistan dike weke me got yanî sebebê wê jî ew e ku tola xwe ji Kurd hilîne tola xwe ku karibe pêşengiya şoreşa ya guhertinê ya azadiyê li Îran û li Rojhilatê Kurdistan ku wê pêşengiyê ku têk bibe ew tê bîra we berî 3 salan dema raperîn û serhildanên ji bo jin jiyan azadî şoreşa jîna emînî ku di wê demê de hem li Rojhilatê Kurdistan û hem jî li gelek bajar û deverên Îranê ku serkêşî bû esasê xwe de yê serkêşiya wan raperîn û serhildanan kir gelê Kurdistanê bû Rojhilatê Kurdistanê bû Duwan serhildana de li gor agadariyên ku heta roja îro ji raya giştî re tê zanîn zêdetirî 17,000 însanên sivîl yê ku çek di destê wan de tune bûn hatin qetilkirin di şoreşa jîna emînî de bi hejmareke bi wî rengî ku hate qetilkirin û her berdewam dikin ji ber ku êrî sînorê xwe ji hêzên pasdaran hêzên ku ji herêmê derûdor yê cîhadîstî ku dibin kontrola Îranê de ya jî ku li ew hêzên ku di nava hevpeymaniyekê de hevpeymaniyekê li gel Îranê tev digerin hemû ew êrîş ew hêzên bi wî rengî ku anîne ser sînorê Kurdistan û heta Rojhilatê Kurdistan li gelek deverên bajarên Rojhilatê Kurdistan ku ew hêzna bi cî kirine ev amadekariyên Îranê ku sibê roj
کو گوهرتنک لإيران بيتا تشكرن لروجلاتي كردستان کو ببن آستنگ و ببن لهمبری و پیشمرگه آنجی هزین شروانین آزادیه کو لهمبری وان بسکنین آگادارین کو جرایا گشتی و تیزانین هزین کو هنک دبی جنج افغانستانیانینه هنک دبی جنج جگلک دبرین پاکستانانینه هزین اسلامی رادیکالیست کو گلک گروبین بوی رنگی آنینه لوی هرمه ببرام کن ده قناعتا من ده اف ایریشن ایرانه و هر بردوام بکن جبر کو زراره که گلک مزن دیگه جنه هم هرما باشور کردستانه هم جی هزین روشلاتی کردستانه او بارگه این کو گلک کسین کلوان بارگه ها دمینن هزین سویلن نه هزین لشکرین ev baregaha ku 2 sibê saat 6 sibê bi roketên balastik yani menzil dirêj droneyên ku karibin texrîbatên gelek mezin di 6 sibê de êrişî baregeheke yan jî herêmekê dike ew herêm nêzî Süleymaniyê ye yani li başûrê Kurdistanê ye ji ber vê sebebê jî de em weke keneker jî me bi daxuyaniya xwe ew êrişên Îranê li ser hem xelkê sivîl û hem jî li ser xelkên ku li wan baregeha ku cî dibin ku hatin qetilkirin em şermezar dikin û bêguman evaya beşek ji hevpeymaniya dewletên dagerker yê ku Kurdistan di nava xwe de parça kiriye şêwazekî tekoşînê şêwazekî hevpeymaniyê ev êrîşna bi hev ahengiyekê tê kirin yani muhtemele ku ev êrîşana hem li gel hikûmeta navendiya Iraqê jî yani ne mümkün e ku hikûmeta navendî ya Iraqê ji van êrîşa ne agadar be û heta roja îro tu daxuyaniyek an şermezarkirineke hikûmeta navendî ya Iraqê pêk natiye di heman demê de dewleta Türk jî hevparê vê ye eger fiîlî bi rengên agadarî be bi rengên istihbaratî be Türkiye agadariya dide dewleta İran û pêre alîkariya van êrîşa dike ji ber vê sebebê de evana êrîşên neyê dewletekê li hemberî Kurd û Kurdistaniyan e evana êrîşên dewletên dagerkerin her çendîn ev şerê ku Amerika, İsrail û İran ku di vê babetê de ku demeke dundirê ji berdewam dike û ihtimaleke pir mezin ku ev şera wêhîm berdewam bike di nirxandinên me yê sebaret bi vî şerî re alaqedar me tim û dayêm digote her çendîn şer di navbêna İsraîl, Amerîka û İran de heye lê navenda şer qada ku şer lê bibe ya herî zerar ku lê bibe ya jî herî ku xesaret û wendayên fizîkî yê xelkên sivîl yên xelkên normal wê li Kurdistanê be ji ber ku ev şera li navenda Kurdistanê ye ev şerê cîhanî ku îro ro li tevaya rojhilata naverast ku belav bûye mixabin navenda vî şerê ew e ev êrîşên dawî yê dewleta İran ser bi hêzên rojhilatî ve hêzên rojhilatî Kurdistan de armanc û mebesta wê ku ew be ku li hembe hêzên Kurd ku tasfiye bike ya bêbandor bike ya jî ku pêşengtiya ku karibe ji guhertinên li İran û Rojhilatî Kurdistanê ku wê pêşengiyê lawaz bike mebestê wan ev e Mamoste yani rastiya bêjim yani 19 tirmehê 2012 rojava toreşçe bû vê salê dawî me dî Türkiye, Suriye, Amerika
bugün hatta İsrail'i hev peyman çekirin o derfetin kazancın geli Kürt fastın dest ona da bigirin. Yani rasti yeku Rojhilata İran'ı da yani Rojhilata Kürdistan'ı da dıkavimne naşe ve ye Rojhilat Rojava. بێگومان ینی نقطەیەکە gelekî balkêşt destnîşan kir hêlên destpêka şoreşa kunha li Rojhilatê Kurdistan û destpêka şoreşa ku Rojavayê Kurdistan wek we jî diyar kir ku di 19 tîrmeha 2012 de ku dest pê kir gelê Rojavayê Kurdistan bi wê şoreşa xwe ve tê bîra me yanî dema ku ew lawazî û ew gengeşî ew raperên li tevaya Sûrî bela bû di salê 2011 de xelkê me yê Rojava û bi taybetî hêzên ku li demeke dirêje li Rojavayê Kurdistanê ku parêstina wê kir ku li wir herêmeke ji destê Daişê û hêzên cihadîst û radîkalîst azad kirin ewlekariya herêmê û ya heta em bibêjin dewletên ku li wê herêmê de û welatên Ewropa jî ku ewlekariya wan jî ku heta radeyekê xiste bin misogeriyê ya jî bin parêstinê ew êrîşên ku em ku deqeyên pêş demê behs bikin esasê xwe xelkê me yê Rojava ew rewş didîtin û berî ku ew qese gengeşî û alozî berfireh bibe haziriyê xwe kirin haziriyê xwe li Efrînê kirin li Kobanê kirin li Qamişlo kirin li Êrîkê kirin li Amûdê kirin li Hesekê kirin li deverên din de ewan dizanîbû pêşbîniyên hêzên ku li wir xwe birêxistin kir û ku li herêmê karibin parêstina bercewendiyên gelê Kurdistanê bike li wê herêmê ev pêşbîniyê wan hebûn ji ber berî ku 2012 de ev sinyalên ku wekê ku îro li Rojhilatê Kurdistan ku çawa tê xuya kirin li Rojavayê Kurdistanê jî de de tecrübe û serpêhatiyên Rojhilatê Kurdistan ku îro ku tê xuya kirin û li Rojavayê Kurdistanê hêlê wanê ku wek hev gelekin de weke ku îro Îran êrîş dike ser hêzên Rojhilatî ku xelkê sivîl bin jî xelkên baregehê wan bin jî di salên 2012 de û 13 û 14 de dewleta Türk jî aynên bi van üslûba bi van şêwaz û bi van metoda êrîşî Rojavayê Kurdistanê dikir yanî bi leşkerê xwe salên 2012 şerê li serê kaniyê tê bîra me hemûyan di wir de di seriya Tirkiye di ser sînorê Tirkiye re ya jî Bakurê Kurdistanê ku dibin kontrola dewleta dagirkeriya Türk de ye ku êrîşî serê kaniyê kirin bi demeke dûndirêj ku hêzên radîkalîst yê weke Cephetun Nusra ew Cephetun Nusra ku em behs dikin îro heteşa ku li Şamê desthilatdar e salên 2012 de 2013 de êrîşî Hesekê kirin Tultemer kirin xwestin ku êrîşî Kobanê kirin êrîşî Efrînê dikirin li hemû deverê heman ew tiştana dikirin û dewleta Türk tiştê ku Îran îro li Rojhilatê Kurdistan dike salê 2012 û 13 de li Rojavayê Kurdistanê jî kir evana ji vê millî ve hêlên ku dişibin hev yê li Rojavayê Kurdistanê û yên hêzên Rojhilatî Kurdistan ku li Başûrê Kurdistanê ye ew gelekî teqebulî hevdû dikin lê bêguman mesela şoreşa Rojavayê Kurdistanê ew tecrübeyeke an jî ronesansekî ku li tevaya Rojhilata naverast ku hate diyar kirin yanî salê 2012 de tê bîra we dema ku 2014 û 15 ku Daişê
piştî êrişê ku li Musul, li Reqqayê, li deverên din de ku bi hêzeke gelek mezin ku êrişî Kobanê kir û daxuyaniyên raydarên Türk heta daxuyaniyên Erdoganî wê demê jî hên di bîra me de ne. De Erdogan li devereke gelekî nêzî Kobanê ji bo raya giştî derkete digote mizgînî dida hem xelkê herêmê ya digotin îde ew Kobanê di destê wan mabû Kobanê jî dikeve hawê bikeve bi wî rengî yani ewan mizgîniya serkeftina hêzên Daişê û hêzên cihadîst û radîkalîst didan. Ev dijminayeke li hemberî gelê Kurd bû. Yani weke çawa ku îro em behsa Îranê dikin di wê demê de heman wextê de hêzên dagerker di wê kîn û nefret û bi hestên nijadperestiyê li hemberî gelê Kurd, li hemberî destkeftiyên gelê Kurd, li hemberî serkeftina gelê Kurd bi wî rengî tev digeriyan. Yani divî millî de we dixwazim pirsa we tekîd bikim ku sedî sed ew tiştê ku hûn dibêjin ku îro Îran li Rojhilatê Kurdistan û li Rojavayê Kurdistan hêlê wê ji xwe hevdûr gelekin. Ji wê ziyadetir îtîfaqên ku di navbêna her çar dewletên dagirker de hene. Yani îtîfaqên ku nûkirin tazekirina peymanên ku di navbêna Îranê de, Tirkiyeyê, Iraq û Sûriyeyê ku piştî serkeftinên ku li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li deverên din de, li Bakurê Kurdistanê di wê demê de stêrka Kurd gelekî berfireh û geş bibûn. Di nava xwe de peymanek di salê 2016 de ku pêwîst e em her çar dewletên dagerker li gel hevdû tev bigerin em nehêlin ku statû hebûn û nasnameya Kurd bête qebûl kirin. Ew deverên ku îro çil Başûrê Kurdistanê ku bi yasayên zagona bingehîn ya ku dewleta Iraqê jî hatibû qebûlkirin ku statûyeke federal hebûye bû jî û li Rojavayê Kurdistanê statûyeke de facto hebû peymana wan li ser wî esas û zemînî bû ku statûyê hene ji holê rakin û nehêlin ku Kurd ji nû ve bibin xwedî statûyeke. Yani ev hewldanên li hem Rojhilatên Kurdistan hem jî li Rojavayê Kurdistan esasê xwe têk birin û neqebûlkirin red û înkara nasnameya Kurd û statûya Kurd e. Em îro Rasta mamote yani eci tam wî bipirsim. Yani rasta Kurdistan kirine çar parça, çar devletê dagirker jî hev hatine çi da hev hatine ser mafê me tune bikin hev hatine. Yani sê sal derbas bû ser peyama Lozanê da. Çi dikeve ser milê me Kurdan? Yani rasta em çar parçana cudatiya me jî heye hem Ali Olîda hem Ziman'da hem Ali Jiyanê da cudati hene. Ama em Kurdin. Yani çar parça Kurdistanê ez rastî parça Benjamin yê Avrupa jî bêjim. Çi dikeve ser milê me? Anlaha işte êrişên İranê heye em gerekî çi bikin yani? Kurd çi bikin? Ev pirseke gelek di cê xwe de ye. Weke we jî got ev 103 salwergera peymana Lozanê ye. Ji bo raya giştî tê zanîn ku sala 2022 de ku sala beriya peymana sed sala peymana Lozanê li konferansek li Lozan hate darxistin organize kirin. Ew konferansa esasê xwe ne konferansa sereke bû ya beyana îradeya gelê Kurd ku gelê Kurd tu carî peymana Lozanê bi vî rengî qebûl nekiriye û dê qebûl neke.
سالا 2023 ده کن د پیشنگیا کنکه ده کنفرانسا که گلک مزن بقاندی هجماره که حیثت کسی جتوایا جیهانه للوزانه کنفرانسا که سیروش که همو پیمانین ریکفتنین ین لهمبری کرد و او اتفاقا پیمانا لوزانه یا به اوغر کردان نرخاند و دوی کنفرانس ده گلک نرخاندن شروعه و بریارین گلکی گرینگ هاتنستندن کرد ده سالا 2023 ده گیهشتن و اراده که ام ایده پیمانا لوزانه ام رد کن ام قبول نکن و به تو شوازی جی ام قبول نکن جبو حاضرین او کنفرانس ما بستا و کنفرانس جی او بو یا 2023 که کرد پیویسته پینگا و حاضری و آماده کاری خود دمل دست که پیک ورینن دا کو پیمانه که دوامین یا وک یا لوزانه بسر کرد نیه کو جاره که او پیمان دوباره نبه یعنی کردا 100 سال لهمبری پیمانا لوزانه یکم کو شر کر سرهلدان کر راپرین کر به دهان سرهلدان و شورش انگل کرد جبو هلوستا وی لهمبری پیمانا لوزانه بو نا ام گیشتنم ای سال سالا 103 یمین کود سر پیمانا لوزانه ده کو درباست به ام و 100 سالیه ده روشا ایرو سال 2026 دما کو ام روشا هر چربشن کردستانه وکه بریکلیه که مبحثا ایریشن ایرانه کرن مبحثا ایریشن عراقی کرن ایریشن عراق سال 2016 و 17 کو هرمه که گلک مزن یا کو بخوینا شهید و پیشمرگا هاتب و آزاد کرن و رزگار کرن کو هرمه که گلک مزنج دسته کرده درخستن سال 2025 و 26 به تایبتی پشتی ایریشن یعنی هاتنا دسلاتاریا او هیزن رادیکالیست جهادیست یه وکه هتشه وک جبهت النصره وکه حرار شام وکه داعش کل سوری جاره کدن دسلاتاریا وان پیکات اساسی خوده اف قناغا کل سوریه پشتی دسپیکا مها یکی 2026 به ایریشن شیخ مقصود و اشرفیه و دورین دنده و با آرمانج و هدفا که توایا دستکفتین روژا آواش خوار کرن آرمانج و ایریش کرن اساس خوده اوایا ام دکارن ببیجن که دسپیکا آیا ام روبروی پیمانه که دوامین یا وک یا لوزانه دبن ام جبر که کردان هلوستا خود دیار کرد که ام به تو شوازی ام پیمانا لوزانه دوام ام قبول نکن جبر وی سبب جیده نه ام دوی کنفرانس ده دوی 25 ماه تیرمه 2026 ده ام جاره کدن ام نه ایده نرخاندنا پیمانا لوزانه نجی یاجی کو چن ناوروکاوی یاجی چه انجامه وی ام کرد کو ام وا دیاره کو ام روبروی لوزانه که دوامینه یعنی لوزانه دوامین کدبه تحمل کرد و اراده کرد به تو شوازی قبول ناکه که 100 سالن دن وک 100 سالیا پیمانا لوزانه یکم که جاره کدن دوباره ببه جاره کدن تکوه مریت جاره کدن کرد به ستاتوی
bê nasnabe bê ziman ku careke din bê qebûlkirin. Ji ber vê sebebê jî de me pêngava pêşîn li gor biryarên ku di konferansa Lozanê 2023 de ku hatibû dayîn ku me di wê konferansê jî me biryar dabû ku her sal em ê li peymana Lozanê û pêvajoya peymana sedsaliyê û her berdam em ê bişopînin, em ê bi çalakiyê xwe, em ê bi helwesta xwe, em ê bi kar û xebata xwe, em ê li hemberî wê em ê rawestin. Ya 25 mehê jî ev e, em ê îsal îde destkeftî û hebûn û statûya Kurd careke din ketî bin metirsîdariyê. Ev em di rewşeke bi taybet ne. Rewşa Rojavayê Kurdistanê li pêş çavê me ye. Rewşa Başûrê Kurdistanê li pêş çavê me ye. Rewşa Rojhilatê Kurdistanê eşkere ye, herkes pê wexte serwext e. Li Bakurê Kurdistanê pêvajoyek heye, em ê vê pêvajoyê bi çi şêwazî, em ê bi çi navî em ê lê bikin. Aya evaya pêvajoyeke aştiyê ye, evaya pêvajoyeke çareseriyê ye, evaya pêvajoyek ku careke din yanî hebûna Kurd ji holê rakirin û tasfiyekirin em ê çi navî lêkin bo me îro gelekî zehmet e. Ji ber vê sebebê jî de rewş û konjüktûra li her çarbeşên Kurdistanê û rewş û konjüktûra ya navdewletî şerê cîhanî sêyem ku li rojhilata naberast e ku qada şer wê ihtimaleke pir mezin wê Kurdistan be, em hemû van rûdanên bi vî rengî ku em dinirxînin îde ji bo me îşareteke destnîşankirneke ku em di rewşeke gelekî zor û zehmet em diçin. Yê ku karibe vê li hemberî vê zor û zehmetiyê de ramî ku em nirxandinên peyman û hevkarî û hevpeymanî û koalîsyonên navdewletî ku salên berê ku Kurd di nav de bûn, em wan jî em didin berçav û nirxandinekê lê dikin. Lê tevî van hemû tiştan jî de pêwîstiya gelê Kurd ku karibe statûya xwe, hebûna xwe, êrîşên ku li ser tasfiyekirina tevgêrên her çarbeşê Kurdistanê di yekrêzî û di yekîtiya neteweyîya Kurd de ku derbas dibe. Em îsal di vê konferansê de em ê mijarên bes ku Kurd piştî peymana Lozanê û encamên peymana Lozanê û rewşa ku li herêmê û li her çarbeşê Kurdistanê ya îro ya aktuel bidin berçav em dikarin çi bikin. Em ê bi hev re em ê çi bikin. Evana bo me gelekî girîng e. Me gelek akademisyen, dîroknas, şirovekarên siyasî me dawetî panêla kirine, me hemû partî û rêxistinên Kurdistanî yê siyasî me dawetî vê panêlê kiriye, vê çalakiya Lozanê kiriye, hem partî û rêxirawên siyasî wê helwesta xwe û nuqta ku lê sekinîne helwesta xwe bitin diyar kirin. û kesên şareza, yên akademisyen, şirovekarên siyasî ew ka bo paşeroja Kurd pêwîstiya me bi çi heye. Em yekrêzî ye, yekîtiya neteweyî ye, hevahengî ye, hevkarî ye, bi çi rê û rêbazê em yekîtiyeke çawa dixwazin, em yekrêziyeke çawa dixwazin, em ê çawa karibin di vê pêvajoyê de ku em ê pêşî li wan komplo senaryoyê ku li hemberî hebûna Kurd, destkeftiyên Kurd ku em ê çawa rê li pêşiya wan senarya wan komploya em ê bigirin. Da ku Kurd karibin di vê sed sala pêşiya me de xwedan statûyek be, xwedan nasnameyek be, xwedan derfet be. û ev derfetê ku îro di destê Kurd de mayî pêwîst e em bi hêza xwe ye û bi îradeya xwe ye neteweyî em karin pêşiyê lê bibirin û biparêzin.
ku careke din em rûbrûyê van karasatên bi vê rengî nebin. Em bihêvîne ku hemû partî û rêxerawên siyasî wê tevî çalakiya 25 tîrmeha 2026 li Lozanê wê bibe wê helwesta xwe diyar bike ku ew dikare bibe zemîneke gelekî girîng dikarin zemînekî girîngê ku em karibin yekrêziya xwe û hebûna xwe û destkeftiyê xwe biparêzin. Bi heqîqet em Kurd gerek divê qonağê de em tiştekî destnîşan bikin. Em li her çarbeşê Kurdistanê em di rewşekî gelekî aloz û zehmet de ne. Tekane rê û rêbaza ku em karibin pêşiya van karesata û ji destdana destkeftî û hebûn û statûya xwe yekrêziya me ye. Em bihêvîne herkes wê duê nuqtê de wê xwedî helwest be û wê karibe beşdar bibe da ku em karibin zemîna pêkayina yekrêziyê û hevkariyê amade bikin. Belê. Ya mamoste yani em duracı em davî disanî vegerin vê panele Lozanê ama ez tiştî bêjim. Yani Teftaliya Lozanê min jî nêzde şopan me pir jî axivî hem akademisyen hem berpirsiyerê partî sazî jî me axivî vê demê rastî du konferansa Teftaliya Lozanê de ve pir biryar girtin. Ama rastî hettanî îro ev ve biryarî ki ve girtine hani caran de rojevê dinirxînin işte çalekî çêdibin hevdîtin çêdibin ama rastî vê demê gotin komisyon ware ava kirin politikayekî hevbeş diplomasiyekî hevbeş û hêzekî hevbeş vê demê hatibûn biryar girtin. Yani servî goravî jî yani xebat hene ez nabêjim xebat bu ama armanca vê hînê pêk nehatiye gora min xebatê kenekê ser vana yani politikayekî hevbeş diplomasiyekî hevbeş hêzekî hevbeş kara xebatê ve çi astê de ye onê çawa her çar parçe Kurdistanê çawa kara xebatê xwe dimeşin. Belê. Piştî ew biryarên ku di konferansa Lozanê sedsaliya peymana Lozanê de rast gelek biryarên girîng hatin girtin û li gora wê gelekê kar û xebat hate kirin. Lê mixabin hewldanên kar û xebatên Kongreya Neteweyî Kurdistanê di wî warî de divan çend salên dawî de bi heqîqet ji bo yekrêziyê û pêkanîna yekîtiya neteweyî de hewldanê gelekî hêja kirin. Seredanên partiya rêxistina danûstandin hewldanên ku îde li gel hevdû danûstandinê diyalogê bikin. Yek ji wan biryarên wek mîna kes dibêjim ji bo ku em karibin zemîna yekrêzî û pêkanîna yekîtiya neteweyî ku bi encamdar bikin me gotin mümkün e ku di konferansekê de mijarên çareserî û rê û rêbazên çareseriya her beşekî bi çi şêwazî ye mümkün e di wê konferansekê bi tenê de wê zehmet be ku bêtin şirovekirin bêtin nirxandin bêtin encamdan. Me biryar da ku em ê li her beşekî Kurdistanê li bo beşê Rojhilat, bo beşê Başûr, bo beşê Rojava, li beşê Bakurê Kurdistanê û heta wekê ku bi tabîrê cenabê te jî ku dibêje ku diaspora bi xwe nüfusa beşekî Kurdistanê ku peyda bûye. Yani îro 4-5 milyon Kurd li diaspora dijî. Me ji bo wan jî me gotin pêwîst e ku em daxwazê wan, hêviyên wan, nerînê wan, pêşniyazê wan li ber çavigirin konferanseke niştimanî ya ji bo diasporayê yani diasporayê Kurd ku em pêk bînin. Hewldanên me di wî warî de me
دەستپێکت مە باشوورێ کوردستانê me dest pê kir da ku em konferansek bes hêzên başûrî hêzên başûrê Kurdistanê û kesayetî û kesên ku di hebûna netew de rol û misyona wan hebe. Eşîr jî dibin, eşîrê welatparêz jî dibin, kesên ayînî jî dibin, olên cuda jî dibin ku hemû em karibin wan bikin. Lê mixabin ji ber nakokî, alozî û gengeşiyê li Başûrê Kurdistanê em bi ser neketin. Amadekariya wê gihîştê radeyeke gelek birin lê bes destwerdan têde çêbû. Ew li Başûrê Kurdistanê pêk nehat. Me ji bo Rojavayê Kurdistanê ew konferansa ku de 26 Nîsana 2025 de ku pêk hat esasê xwe de ew amadekarî û haziriyên û keda Kongreya Neteweyî Kurdistan bû. Yani me berî wê bi salekê 2 sala me hazirî ji bo wê konferansê kir. Di her hal de ew konferansa pêk hat encamekî başî derxist yani nava xwe de îtîfaqeke kirin keda kê xizmeta kê alîkariya kê tê de çêbû û ew konferans pêk hat mala hemûyan hezar carî ava lê esasê xwe de kar û xebata kenekê bû. Di heman rojê de sala 2025 26-27 Nîsanê li Ewropa ji bo Rojhilatê Kurdistan jî be konferansekî were çêkir. Lê mixabin li Rojhilatê Kurdistan şert û mercên wê demê ku dest neda ku ew encam ew konferansa bigêje encameke yekrêziyê wekê ku li Rojava. Li Bakurê Kurdistanê jî de heman bi şêwazî însiyatîfeke ya neteweyiya demokratîk hewldan hene evayê teqrîben sal û nîveke hewldanên ku di vî warî di kar û xebatê wan hene. Evana kar û xebatên gelekî pîrozin. Rol û misyona kenekê divêya de gelekî mezin e. Ji bilîvana de yani di hemû qonaxa de di hemû pêvajoyê dema de nexşereya me ya ji bo pêkanîna yekrêziyê û neteweyiyê de hebûye. Seredanê me tu carî me dawî lê nekiriye. Çi li her çarbeşê Kurdistanê çi jî li diasporayê de. Heta me wiha kir ev rewşên rûdanên nû ku li Rojhilata Navî di van 2 salên dawî de ku pêk hatine rûdanê li Rojava, li Sûriye, li Iraq, li Îranê şerê ku li herêmê tevayî de me got belkî ihtimalek ku pêkanîna yekîtiya neteweyî wek daxwaza gelê me ku li ser me ferz dike û daxwaza gelê me belkî bû rengî nebijî lê niha daxwazê me ew e ku em pêwîst e ki bi şert û mercê heyî bi azgarî em karibin di meselê dîplomasî de di meselê lobî de di meselên çalakiyên girseyî yê civakî de yê ku li her deveran kar û xebatên siyasî ku em karibin di nava me de hevkariyek çêbibe. Na em ji bo vî tiştî jî de haziriyê me ku em di dawiya salê de em konferanseke niştîmanî ku pêk bînin. Ji bo vê ya niha gelek şandê me danûstandin û diyaloga wan bi hemû terefan re hene. Ji bilî vê ya jî de weke ji we ve malûme di civata giştî ya 24 ya kenekê jî de biryareke müşterek ku ji kongrê derket û di qenaeta min de gelekî kêfa bi hezaran bi milyona însananî ku kenekê însiyatîv girtiye ku bi komisyona kar û barên dîplomasî û siyasî serlêdana netewê yekbûyî ku statûya gelê Kurd ya statûya ku didin milletên bêdewlet ku ji bo seredaneke wan ku em bi dest xînin komisyona
کمیسیونێک هاتە ئاواکردن ئەو کمیسیۆنین کار و خەباتێ بەرفرە بوو بە حقوقناسا بە دیپلۆماتان بە کەسێن شارەزا دوارێ سیاسی دە ئەوایە بەرفرە دەبوو کار و خەباتێ وێ هەیە ji bo wê kampanyeke îmzeya ya paşerojê ku piştgiriyê lê bike hedefa me ew e ku bi milyonan em karibin îmzeyên ku pêşkeş bikin ku ev proja gelê Kurd e ne ya partî û rêxistineke siyasî bi tenê ye pêşengiya wê saziya Neteweyî Kurdistanî dike ev jî de ye ev beşek ji vê kar û xebat û پلانسازیا me ye ku em karim çawa yekrêziya xwe û yekîtiya xwe yê netewî bikin. Yani ev bikevim navberê nexşareya vê komisyonê yani ev serlêdanê bike ya ev belli em işte salek du sale yani plansaziya keneke çi astê daye nexşareye vê serlêdanê çi ye? Evaya hem ji bo pêkanîna yekrêziyê ew şandên me ku kar û xebatê xwe berdewam dikin ev li hêlekê milekê ya serlêdana neteweyî yekbûyî ji bo naskirin û pênasîna statûya gelê Kurd di bin sêwana neteweyî yekbûyî de kar û xebatê xwe dest pêkirine komisyonê komîte û komisyonê xwe ava dikin em haziriya konferansek yekrojî ji bo piştgiriya serlêdana neteweyî yekbûyî di meha îlonê dem dikin haziriyeke me niha berfireh bûyî rengî heye em bi ew konferansa ku di îlonê de ku bêtel darxistin bi yek mijarê tenê ye yek xal wê di konferansê de bête şirovekirin nirxandin û biryareke berfire da ku em karibin veya bikin biryareke konsensusek di nava hemû partî rêxistin sazî û kesayetiyên Kurdistanî de çil Kurdistanê çil diasporayê ku herkes karibin li paş vê biryarê raweste piştgiriyê bide ku kampanya bike ku bibêje em ev daxwaza gelê Kurdistanê ye em haziriyekê wê dikin nexşareya me ku divan mijaran de evana hemû hene ji bilî wêya jî de ji bilî wêya de planên me yên pêngavên li gor her mijareke cuda cuda li gor haziriya wê tê kirin em di nava vê salê jî de ku piştî konferansa Lozanê ya piştgiriya serlêdana statûya gelê Kurd li neteweyî yekbûyî em haziriyekê dikin ku di nava sala 2026 de em konferanseke niştimanî jî nihaka haziriya me jêr heye em kar û xebatê dikin da ku evana em karibin rewşa ku gelê Kurd ew tabloya ku li pêş çavê me hemûyan diyar û eşkere ye em ji bo hemû partî û rêxistin û saziya bidin diyarkirin bo me aya wê çi pêwîst e tecrübeyên me ji salê 2012-2013 ji bo pêkanîneke saziyeke neteweyî kongreyeke neteweyî li Duhokê li Hewlêr ew tecrübeyek me di wî warî de heye em weke kongreyê neteweyî Kurdistan em amade ne ji bo yekrêzî û pêkanîna hevahengiyeke neteweyî ku Kurd karibin di milê dîplomasî de di milê lobî de di milê bergirî de yani parêstinê de ku bi yek şandên müşterek karibin derkevin pêşberî raya navdewletî cîhanî duastê di asta dîplomasî de di asta siyasî de ku em dengê Kurd divan mijara de yek be ne ku her yek de serî ku her partî û rêxistineke li gor xwe tevbigere em dixwazin di vî warî jî de em dawiya heta dawiya vê salê sala 2026 de em konferanseke niştimanî bînin ji bo vêya danûstandinên me kar û xebatê me bêwestan û bêrawestan berdewam dike wê berdewam dike em di vê rewşê de ne
ام لگور پیشبینی خو لگور نرخاندن و انالیزین خو کو روشا هرم تیدیه روشا جهانی تیدیه روشا کو هر چاربش کردستان تیدیه ام veya rewşeke ku bi heqîqet hem derfeta dide pêşme hem jî metirsîdariyeke gelek mezin ku gelê Kurtê van destskeftiya ji dest bidin ku tehdîd û gefeke bûyî rengî jî heye. Em veya bi awayekî eşkere ji bo gelê xwe yê her çarbeşê Kurdistanê yê diasporayê em di dil xuya kirin. Em dibêjin ev metirsîdarî jî hene ev derfet jî hene. Pêwîst e tercîha gelê Kurd û pêwîstiya gelê Kurd ne bi belavbûnê ye, ne bi dijberiyê ye, ne ku em li hemberî hevdû rawestin an jî her kes bi serê xwe te bigere. Pêwîstiya me û tercîha me ew e ku em karibin li gel hevdû te bigerin, ew jî bi şêwazekî rêxistinî li bin sêwaneke saziyeke neteweyî ev kongre dibe, kongrekî ji vêya hîn mestir dibe, berfirehtir dibe, lê pêwîst e gelê Kurd ji bo parêstina berjewendiyên xwe yên her çarbeşê Kurdistanê ku li gel hevdû danûstandinê bikin, diyalogê bikin. Ji ber vê sebebê jî de me bi xwe gelekî hewldan kir ku em rewşa Rojavayê Kurdistanê ku îro di çi halî de ye, yanî Rojavayê Kurdistanê tev ku destkeftiyên ku hene jî lê trajediyeke mezin serê gelê Kurd hat li Rojavayê Kurdistanê. Gerek em vêya ji bîr nekin. Em Ama Mamoste tam wî jî yani min dixwest wî jî bipirsim. Rastî Rojava va dawî wextê ku xwestin dagir bikin rastî diaspora gelê Kurd ne gora partiya yani yek partî ya başûriya derket yani der got yeke gelê Kurd yeke Kurdistan yeke. Yani gora nevra min gelê Kurd gora partî û sazî daha pêş ve navîne yani va slogana. Ew tiş şik û gumana wê tune ye. Li gor nirxandinên me weke Kongreyê Neteweyî Kurdistan weke ku em bi çi rengî rewşê dinirxînin û pêşbîniyê me duyade. Hedef û armancên êrîşên ku li Rojavayê Kurdistanê ku bi serê wan dihat yanî di meha şeş û heftên piştî peymana Parîsê piştî îtîfaqa Tirkiye û hin dewletan ku esasê xwe de hedef û armanca wan êrîşa ne Rojavayê Kurdistanê tenê bû. Rojavayê Kurdistanê jî bû û Başûrê Kurdistanê bû. Yani heta ew deverên li Başûrê Kurdistanê wek Herêma Şingalê, wek Kerkûkê, wek Musilê yê ku nedibin kontrola desthilatdariya hikûmeta Herêma Kurdistanê de û jî ew hemû deveran hedef û armanc girtin. û ji bo raya giştî jî vêya pê gelekî pê serwext e û dizane û li pêş çavê xwe dît ku ne koalîsyona navdewletî ne jî hevpeymanên ku li Rojavayê Kurdistanê piştgiriya Kurda dikir li gel Kurda şer dikirin û Kurda li gel wan şer dikir kesekî helwest li hemberî wan êrîşên Rojavayê Kurdistanê helwest rêşan neda û bêdengiyeke hem li Ewropa hem li Rojhilata Navîn û hem jî li Amerîka li cîhanê gişî bêdengiyeke kamil hebû. Yani destkeftiyên gelê jenosayde qetliameke mezin gelê Kurd pê rûbrû bû di wan êrîşa de. Ê ku ew êrîşana rawestandin helwesta gelê Kurdistanê ku gel bi xwe daketin kolana, daketin skaka, daketin qada, daketin meydana li her deverê li Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê li Ewropa wek ew slogana ku cenabê te jî ku behs kir ku yekrêzî û yekîtiya gelê Kurd dixwast. Gel ew esasê xwe de ew bû sebebê
کو پیشی لقتل عام و جناسایت و دستکفتین یه مایی لروجاوا و لباشور کردستان کو به جوله بیت راگرتن پیشی لوان هاتا برین او گله مبو او گله مایی کو لأوروپا لباشور لروجاوا لباکور لدورندن لهر دور جهان ده پشتگیریه که خورده اف بو ما وکی کنگران نتوایی کردستان پیامک یا گلبو گل ji partî rêxistin û saziyên xwe ev tişta xwest îde dema yekrêziyê dema yekîtiyê dema ku li gel hevdû tevgeriyên diyalogê ye em li gel hevdû bidin û bistînin em wê peyamê em me wergirtiye û em soz didin ku em ê li gor hettanî ku derfet û îmkanên me hebe bi îradeyeke xurt û bi peyameke ku birasî em sozekî didin gelê xwe em ê ji bo vê yekrêziyê û vê yekîtiya neteweyî em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin ji ber vê sebebê jî de yanî xema me weke Kongera Neteweyî Kurdistan ji bilî parêstina berjewendiyên neteweyî pê ve tu tiştekî din tune ye me em niha ji rewşa Rojava ez dixwazim divan bi vê sebaretê di mijarên gelekî giring niha li Rojavayê Kurdistanê bi heqîqet karesateke mezin di navbêna hêzên siyasî de ye yanî hêzên siyasî hemû partî û rêxistinên Rojavayê Kurdistanê îre rûbrûyê webalekî sûcekî gelekî giring in ji ber ku ew yekrêzî binere konferans pêk hat şandeke wan ku konferansê destnîşan kir heta roja îro ew şanda ku hatî destnîşankirin yek carê li gel desthilatariya Şamê rûne niştiye li gel hevdû di nav hev ahengiyê de tevnegeriyane li gel wan müzakere nekirine her yek bi serê xwe diçe li gel raydarên Şamê desthilatariya Şamê danûstandinê dike yanî evaya rewşa ji ber van sebeba ez bi xwe rewşa Rojavayê Kurdistanê rewşekê trajedîk dibînim trajedyek bi serê gelê Kurd hatiye gelê Kurd gerek vî tiştî ev tişta heq nekiriye û pêwîst e gelê Kurd li hemberî vêya zexta xwe hîn xurtir bike li partî û rêxistinên siyasî heman tişt li Başûrê Kurdistanê jî bi vî rengî ye her roj êrîş li ser Başûrê Kurdistanê ne destkeftiyên Başûrê Kurdistanê ji holê bê terakirin ev nêzî 2 sala ye li Başûrê Kurdistanê helbijartinê parlamentoyê bûn ne parlamento hatî civandin ne hikûmet hatî damezirandin daxwazên hêzên navdewletî û koalîsyona navdewletî ji wan ew bû û şert û mercê ku dabûn pêşiya wan ku em ê piştgiriya we bikin ku hêzên pêşmerge yek bikin her du hêzên pêşmerge bibin yek ew qet sal derbas bûn hîn parlamento yek carê tenê carekê sembolîk hate civandin ji bo ku meaşê xwe xwe helal bikin ji bilî wê ya ne helwestek ne biryarek ne tu danûstandinek diyalogek di navbêna parlamento çê nebûye hikûmet nehatî damezirandin pêşmerge hîn û hîn du beşin yanî du hêzên pêşmerge ne du hikûmetin du parlamento ne du bürokrasî ne yanî 30 sal ser vê derbas bûye aya ez vê pirsê ji gel ji hemû partî û rêxistinên Kurdistanî dikim ji bo gelê Kurdistanê dikim evaya ne trajediyê ji bo gelê Kurdistanê trajediyeke mezin e yanî îde em ê çi demê em ê karibin bibêjin wala yekrêziya me û yekîtiya me misogeriya ku em karibin destkeftû û statûya xwe û berjewendiyê xwe biparêzin em ê çi wextê em ê bi vî tiştî pê serwext bibin dema ku hemû tişt ortaya hate tasfiyekirin û hate rakirin ew ê demê di qenaeta min de pêwîst e gel van partî û rêxistinên siyasî yê ku dibin asteng ji bo yekrêzî û yekîtiya gelê Kurd ku hesab ji wan biparêzin em jî wekû Kongreyê Neteweyî eger wextê me hebe ez dixwazim bangewaziyeke jî bikim
yani em ne ji bêçariya xwe ji lawaziya xwe ji xwe hebûn û tunebûna Kongra Neteweyî Kurdistan ya ku em behs dikin teneke rola wê misyona wê erkê wê berpirsiyariye wê mesuliyeta wê xema wê hebûna gelê Kurd e parêstina berjewendiyê gelê Kurd e ji bo vê ya jî de em bangewazî li hemû partî û rêxistina dikin em rûbirûyê ku em hemû destkeftî û serkeftinê xwe û statuya xwe em ji dest bidin em rûbirûyê rewşek wiha ne li Rojhilat jî dikare bibe li Başûr jî dikare bibe li Rojava jî dibe û li Bakur jî dibe yekane fırsat û derfeta me heye ew jî yekrêziya me ye ku em karibin li gel hevdû bidûnin bistînin li gel hevdû dan em diyalogê bikin eger ew ji holê hate rakirin destkeftiyê gelê Kurd jî bi tevayî ji ew dikin 100 sal careke din em ê rûbirûyê peyman û trajediyên weke Lozana 1923 de ku bi serê gelê Kurd wê peymaneke din trajediyek din em ê pê rûbirû bin. Mamoste yani hediyede em hatin du bername ama ez tiştekî Belê. dixwazim hîn bim. Yani agahiyê ku min girtiye keneke van rojê pêşiya me da di sanî partî û rêxistinên Kurdistanî ziyaret bike ser vay yek rêzî yani neteweyî yekbûyî te jî bas kir bona vî kara xebetê we çi ye ez rast jî bipirsim yani heta niha hem serokê Herêma Kurdistanê Birêz Barzanî Nêçîrvan jî Mesûd jî yani ve hevdîtîn çêkir anna ve carê hûnê herin hevdîtînê bikin anna ez rast vî jî bipirsim. Na ji ber meselên ewlekarî û ji ber meselên ku ez naxwazim hin tişta di ekranên medya de ku bas bikim heta nivêga vê bi hemû şêwazî şandên me heyetên serbixwe heyetên ronakbîra rewşenbîra me hemû me xistinê dewrê seferber dikin dan û standinê me hene dan û standin wê çê bibin ez ji bo ku em karibin encamekî bi xêrê ji dan û standinê xwe ji hewldanê xwe em bigirin ez naxwazim hin tişta li vira diyar bikim lê ji bo seredana partiya rêxistina eşîrên welatparêz kesayetî ronakbêr rewşenbêr bi hemû kesan re dan û standinê me diyalogê me şandê me di nava kar û xebatê de ne hetanî vê saeta ku ez li gel we jî ez vê axaftinê dikim. Davê em hatin du bername mamoste 25 mehê em ê Lozanê warin cem hev ez rastî wî jî bêjim panelek heye 25 tirmehê vê heftê dawiya me roja şemî çê bike em ê zindî jî waynin ser ekrana Eurokurt rastî em dixwazin wî jî bidin du panelê jî kursî yani yekû dixwaze nêrînê xwe bêje derkeve du 25 tirme çi em girin bername xwe bikedin. Na bêguman ez dixwazim ji bo hazirî û amadekirin û organîzekirina vê çalakiyê Kurdên Swîsra û Lozanê bi taybetî ez wan spasiya wan dikim kedek û xizmeteke gelekî baş dikin mala wan hezar carî ava sebaret bi roja 25 mehê wek destpêkê jî me got wê derfetên nûnerên partî û rêxistina program du beş e beşek jê wê panelên ku li ser mijarên Kurd piştî peymana Lozanê çi dixwazin Kurd di vê qonaxê de çi erkên wan e pêwîstiya çi ye
یەکرێزی و یەکیتیان نەتەوەییەکە بە چ ڕەنگی یعنی ئەم لە دیرۆکێ tiştێک و dîrokê bi ser matêm divê mijarê de divê rojê de em dubare nakin bes ji bo paşerojê û rojên pêş pêwîstiya Kurda bi siyasetek çawa yekrêziyek çawa saziyeke çawa helwestekî çawa diyalog û danûstandineke çawa pêwendiyên dîplomasî û navdewletî bi çi rengî li ser wan mijara wê panêl bêta beşa duwem ya çalakiyê kursiya azad e ew jî ji bo partî û rêxistin û hin kesayetî ku pêşniyazên xwe helwesta xwe sekna xwe ya siyasî û neteweyî bidin diyarkirin ji bo wê de bêguman wê hinek danûstanjî çê bibin wê preskonferansek jî bête li darxistin em bihêvîne em bangewazî dikin ku hemû nûnerên hemû partî û rêxistinên siyasî yê her çarbeşê Kurdistanê me dawetiye ji bo gişa şandiye her kes davetiye kesê ku davetiye belkî ji ber sebebê teknîkî negîştî bi destê wan vê münasebetê de em hemû partî û rêxistinên nûnerên wan yên Kurdistanî û kesayetiyên yên akademisyen Ronakbîr Rewşenbîr em gazî dikin ku bên beşdarî wê çalakê bikin çalakê wê çalakiyeke sabît be tu xwepêşandan û tu çalakiyên cidatir wê tê tu nebin ev her du mijarin da ku em bala dünyayê û ragihandina cîhanî bikişîn ser xwe ku Kurd divê qonaqê de çi dixwazin daxwazê Kurda çi ne helwesta Kurda çi ye ji bo paşerojê jî ku em karibin nerîn û pêşniyazên cuda cuda wergirin da ku em karê xebata xwe hîn berfirehtir bikin em bihêvîne em ê hemû li 25 tîrmehê li Lozanê me hevdû bibînin adres we jî belav kiriye afîşê we jî hatine belav kirin em bihêvîne ku kesên ku xwe vê pirsê berpirsyar û mesûl dibînin wê beşdarî vê çalakiyê bibin û em bihevre em ê daxwaza gelê xwe û hêviyê gelê xwe xewnên gelê xwe em ê hêvîne em ê bînin ziman spas dikim Spas mamoste Malatya ava rastî veşenî yekêm bû ez bawerim temaşavanê me çi bibêjin nizam ama rastî carcaran jî dimenî nivîsa wana jî hat ekranê ama tiştek hebû bernamekî din ez wî bêjim ew jî çibûn ser rojhilat rastî em gerekî ser rojhilat daha pir biskinin çima şer heye çima kuştin heye çima derdekirin heye rastî gerekî diaspora yê pirî ser rojhilat raweste ez wî bêjim yê bêjî bêjekim min jî dixwasta bêj niha muhtemele şerê İran Amerîka û İsraîl li rojhilata naverast hîn berfirehtir bibe ihtimaleke pir mezin heye lewra pêwîstiya me Kurd ku em li ser rojhilat ji ber rojhilat rûbrûyê destpêka şoreşeke nû li rojhilatê Kurdistanê gerek em bi hemû rengî em bala xwe bidêne em helwesta xwe bigirin û em piştgiriya wan bikin belê spas mamoste nîvanê me îro hevseroke keneke Birêz Ahmet Karamûz bû him pirsên rojane me axivî him jî sê saliya Lozanê derheqê çalakî wî de me axivî rastî gora min giringiya peymana Lozanê kirina çarparçekirina Kurdistanê bûn rastî gerekî vê sed saliyê de em Kurd warin cem hev yekrêziya xwe çê bikin rastî gora wî jî tev bigerin ev rojnamegerim car caran vira Swîsre dijîm car caran diçim diyaniyên ra hevdîtin dikim dibêje filan partî wisa nabêjin ev gora me yani me Kurdan
rastî pirsgirêka mezin e. Limê em gerek warin cem heb. Rast e cudatiya me tune heye ama en dawî em Kurd in. Gora wî em warin. Ez dixwazim bername 25 Tirmehê yani roja şemî panel moderatara wî rojname hevalê me rojnamevan Gülistan 2 panelistên wana jî bila ser Cebbar Ferman siyasetvanan endamên parlamentoya Iraqê Meral Çiçek Lêkolîner Profesör Naif Bergzan Doktor Azat Mehmedî û Doktor Tarık Hemo jî tevlî panelê bibin. Du panelî jî mamoste got kursiya azad were çêkirin berpirsiyarê partî yan jî yek û serbixa dixwazin nêrnê xwe bêjin ew jî derkevin biaxivin. Rastî hem aliyê çapemeniya Kurd da hem aliyê medya dijital de em ê hem panel hem kursiya azad yek û diaxivin em ê wayînin ser ekranê ve em nihada spas dikin roja şemî em ê ev dibînin. Dem baş, eval baş mamoste.